Bo yekem car li bajarê Mûsilê grûpekê qutabiyên behremendên qutabxana Qadeya Ehlî li ser cada giştî ya Zankoya Mûsilê şiyanên xwe nimayîş dikin. Xelkekê zor lê xirvet bin. Beşekê evan sinêlan taqîkirina nexweşiya şekirê û fişara xwînê bo xelkî dirust dikin bê beramber. Ewên din her êk bi goreyî şiyanên xwe tiştek dirust kiriye. Ev hizre wesa hatiye kirin ku trompêlek bi kontrolê kar ket û li heman dem de bi mobaylê. Her wesa ez dikarim bi mobaylê dergehê mal vekem yan bigirim yan firna nanî kar ket. Ev kare gelek bi zehmet nîne. Bi tenê pêdivî bi demî ye û bi rêka kompîterê. Em hatîne wekû grûpekê xwebaş em xwîna xelkî taqî dikin kanê çi cûr e. A, B, O û beşekê me êşa şekirê taqî dikin ew grûpê niha ez digel dame em fişara xwînê taqî dikin. Mi beşekî din yê xwîndkaran heye xwînê ji xelkî digirin û taqî dikin. Eve destûye û ku pêlên ser dengê de wergirît û ew wesa karê xwe diket ger destê xwe daniye ber êkser av de hêt. Mamostayê Navinciya Qadeya Ehlî wesa bo Dengê Emerîka diyar diket ku şiyanên qutabiyên Mûsilê hatbûne berzekirin û bi taybet qoynaxa piştî nemana çekdarên DAIŞ ji ber ku mawê sê salan e qutabxanên Mûsilê hatine daxistin. Belê niha roj bo rojê qutabiyên behremend zêdetir lê dihên. Piştî derketina DAIŞ'ê ji Mûsilê, me dît ku em rastî hin kêşeya bûne li gel şagirtan ku di dema DAIŞ'ê de ew rastî fişaran hatibûn. Ewan gelek dahînan hebûn, belê DAIŞ'ê nehişt û dergehê dahînanê yekcar girt. Ji ber wê me dest pê kir ku ev dîbistan bibe cihê van gincan û careke din vegerin dahînanê xwe. Hejî gotinê ye ku evan qutabiya wesa diyar kir ku eger li paşerojê harîkarî û pîtedan bi wan bihête kirin, ew dikarin bi şiyanên xwe gelek giriftên bajarê xwe çareser bikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.